Di berdewamiya şerrê di navbera hêzên Sûriya Demokratîk û Artêşa Tirkiyê de li herêmên Bakurê gundewarê Helebê, hêza hevpeymaniya navnetewî bi armanca dûrxistina her du hêzan ji rûbirûkirina leşkerî ye. Tîmek ji hêzên xwe yên taybet li derdora bajarê Minbicê û herêmên kontrola Hesedê li gundewarê Helebê belav kir. Jêderekî leşkerî di Hesedê de ragihande ku hevpeymaniya navnetewî bi serkêşiya Amerîka, hêzên xwe li ser dirêjahiya aniyên şer di navbera hêzên demokratîk û hêzên Mirtala Ferat de li Rojavayê gundewarê Minbicê belav kir. Darê li pêş her du aliyan bigirin û ti rûbirûkirinên leşkerî di navbera wan de rûnedin. Heman jêderê bi ser Hesedê ve ku nexwest navê xwe eşkere bike da zanîn ku ew leşkerên girêdayî hevpeymaniyê li herêmên derdora çemê Sacûriyên ku dikevin navbera Minbicê û Babê de hatin bicihkirin. Û anî ziman ku eger êrişên hêzên Mirtala Ferat û Tirkiyê bi ser Efrînê û herêmên kontrola Hesedê ve li Helebê berdewam bin, dê hêzên demokratîk bersivê bidin û ji ber vê yekê hêza hevpeymaniyê dixwaze ku rewşê aram bike û rê li pêş şerrê Hesedê û Mirtala Ferat bigire. Û li gorî berpirsên Hesedê, Amerîka sozdaye wan ku dê ew ê rewşa aloz li gundewarê Efrînê û Rojavayê Minbicê kontrol bike, da tu pêşveçûnên leşkerî di navbera wan û Mirtala Ferat de çê nebin. Tê zanîn piştî ku hêzên Mirtala Ferat bi piştevaniya Artêşa Tirkiyê kontrola xwe li ser bajarê Babê sepandin, êrişên heman hêzan bi ser xalên kontrola Hesedê ve li gundewarê Helebê zêdetir bûne û taniha li gelek aniyên Bakurê gundewarê Helebê şer di navbera Hesedê û Artêşa Tirkiyê de berdewam e.